Dema we xweş bê bînerên hêja. Ji ekranên Stêrk TV bi xeleka yekemîn ji bernameya Pirsa bi Xelat em pêşberî we ne. Di vê bernameya me de pirtûkek û pirsek li gel me heye. Pêşî em ê pirtûka xwe bidin danasîn û paşê em ê pirsa xwe bi xelkên Qamişlo re parve bikin. Di heydê destpêkê em pirtûka xwe ya vê hefteyê em nas bikin. Konfederalîzm û civaka exlaq û polîtîk. Ji berhemên Akademiya Şehîd Asya Yuksel û Abid Xelîl a civaka demokratîk e. Pirtûk berhevkirinek ji parêznameyên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e. Di naverokê de konfederalîzm û civaka exlaq û polîtîk bi berfirehî û bi zimanekî zelal tên pênasekirin. Jixwe pirtûk li ser du beşan tê dabeşkirin. Beşa yekem konfederalîzma demokratîk e. Ji pênaseya wê dest pê dike û bi pêşketina wê li Ewropa û di navbera gelê Kurd û Tirk de û li Rojhilata Navîn, her wiha bi têkiliya wê bi şaristanî û netew-dewletê re berdewam dike. Taybetmendiyên pergala konfederalîzma demokratîk çi ne, bi awayekî berfireh û têr tîne ziman. Di dawiya beşa yekemîn de balê tavêjê li ser rola konfederalîzmê di doza kurdî de. Beşa duyem jî li ser civaka exlaq û polîtîk e. Civaka exlaq û polîtîk tê çi wateyê û pêşketina wê ya dîrokî û li Rojhilata Navîn pêşkêşî xwendevanan dike. Her wiha li Rojhilata Navîn çi rolê dilîzê û têkiliya wê bi têgînên din re mîna ol, polîtîka, desthilatdarî, dewlet, netew-dewlet, aborî, zanist, demokrasî û ekolojiyê tîne ziman. Dîsa hemû pirsgirêkên civakê bi awayekî berfireh û çareseriyên wê çi ne lêkolîn dike û derdixe pêş. Rêberê gelê Kurd di pirtûkê de wiha dibêje, Erka exlaqî, zanistî û estetîk a herî girîng ji civakê re, gihandina wê ji hêza Rêveberiya Xweseriya Demokratîk re ye. Dîsa dema we xweş bê bînerên hêja. Piştî ku me pirtûka xwe nas kir, em ê niha derbasî nava tax û kolanên bajarê Qamişlo bibin. Pirsa xwe ya vê hefteyê em ê bi wan re parve bikin. Pirsa me ya vê hefteyê, Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê di kîjan salê de hatiye ragihandin? Em ê vê pirsê bi şêniyên bajarê Qamişlo re parve bikin û kesê ku bersiva rast nas bike, em ê xelata xwe diyarî wa bikin. Em ê çar bersivan pêşkêşî wan bikin, ew ê jî ya rastî hilbijêrin. Merhaba Şerif Bişî. Karê xwe bidê naskirin. Azadê Ferman. Azadê Ferman. Tu ji Qamişlo yî. Ji Qamişlo min zira ji Kotî me. Wey bijî ji te re. Ya pirsa me Rêveberiya Xweser di Rojavayê Kurdistanê de kîjan salê de hatiye ragihandin? Ez çar xeyarata bidite. Yekê ji wan hilbijêre. Em ser te hesan dikin ne ji. Bîst. Tamam. 2004, 2011, 2012 û 2014. Kîjan ji van sala ye? Belkî 2014. Belkî yan yani belkî tu jê yekî dî yan tu lo? Jê ne ekî. Jê ne ekî dî. Lê ka ji me bersivek wila kî bide ji bo kaka tu serketî em xeladekê jî bidin te. Diyariya me bimînê cem te wilo. Xwedê ez nizanim. Rastî yanî ev e. Tamam yekê hilbijêre bêje bê ev. 14. 14. Gotina dawî. Nema jê vedigerê. Merhaba. Alo. Çawa yî? Ka xwe bide naskirin. Navê min Ristem e, ji bajarê Qamişlo me. Ji bajarê Ristem tu çi karî dikî? Ez mamosteyê zimanê Kurdî me. Mamosteyê zimanê Kurdî, mamosteyê zimanê Kurdî demekê di dîroka Rojavayê Kurdistanê de tu xurt î. Em ê pirsekê ji te bikin. Rojavayê Kurdistanê. Ah, em ê pirsekê derbarê de ji te bikin. Ah. Zakîra min piçekî kêm e. Eger bê bîra Tişta bê bê bîra te. Vir de wir de hinkî bê bê bîra te. Rêveberiya Xweser di Rojava de kîjan salê de hatiye ragihandin? 2014. 2014. Em xeyara te bidin te yan hewce nake? Na ne hewce. Hewce nake ev. Tu jê bawer î? Ez jê bawer im. Erê. Tu wê çaxê hazir bûyî vir yan na? Berê ez jê berê bûm. Ê tamam ji ber wê tê bîra te. Belê. Merheba. Çawa yî? Karî xwe bide naskirin. Hoşeng ji Qamişlo. Hoşeng, navê te xweş e. Hoşeng em ê pirsekê ji te bikin. Hazir î? Hoşeng Rêveberiya Xweser Dara Zatî li Rojavayê Kurdistanê di kîjan salê de hat ragihandin? Ez ê em ê çar bersiva çar xeyarata em ê bidin te. Tu jî yekê ji wan hilbijêre. Hazir î? Ya yekê 2004, 2011, 2012, 2014. 2014. 2014. Ekîd. Tu jê ekîd yanî. 2014 te li Qamişlo bû yan? Ê baş e. Pirsiva te rast bê em ê pirtûkekê em ê diyarî xelatekê bidin te dibê? Ê tamam. Navê Mazatê ji xelkê Qamişlo. Xelkê Qamişlo. Ê tamam pirsek me heye girêdayî dîrokê. Pêş. Ê tamam. Rêveberiya Xweser Îdara Zatiyê di Rojavayê Kurdistanê de kîjan salê hat ragihandin? Em ê çar bersiva jî bidin tu ji bo ser te hesan bî. 2004, 2011, 2012, 2014. 2014. Ekîd. Tu lo bi kul sîqa dibêjî. Lano 11 û 12 de Rêveberiya Xweser tune bû. Erê. 2004 jî di ehdasê Qamişlê de Rêveberiya Xweser tune bû. Ma 2014. Ê tamam ma ger rast be min xelatekê jî bidin te. Ê siheta we xweş. Ya te xweş. Merhaba ji ber. Çawa ne? Çawa yî? Karê xwe bide naskirin. Erebî. Temaşevanên hêja ev jî yek ji pêkhateyên ereb bi me re ye. Arifna an halek. سامي سامي انت من سكان قامشتو في عندنا سؤال بدنا نسالك وفي عندنا اربع خيارات وانت تختار تختار الاجابه الصحيحه تمام الاداره الذاتيه في روج افا باي سنه تم الاعلان عنها في عندنا اربع خيارات 2004 2011 2012 2014 2014 2014 متاكد منها وقتها كنت هون ولا لا كنت برات سوريا بلبنان ايه لبنان بس عندك معلومات انه 2014 لا 2014 بس كنت بلبنان لما ما كنت هون يعني يعني جواب اكيد ايه تمام مرحبا جورا شو هذا بقدم بري خدا تهما اما هسؤال شنو؟ شو كابي شو صاحبي. Navê min Evîn Ebdulhemîd Emo ye. Ji Qamişloyî. Ez ji Qamişlo me. Ê tamam em ê pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Em çawa hatine te zanî wê pirsên belkî pirsaneke. Ekîd pirse. Tamam. Ya di Şoreşa Rojava, Rêveberiya Xweser di Rojavaya Kurdistanê kîjan salê hat ragihandin? Elana Îdara Zatî kîjan salê de bû? Elana Îdara Zatî 2015 bû. 2015 ne pirî. Ez çar xeyarata bidim te? Ha. Bêj. Ji ber pirsa me wile em çar bersiva didin û yekê hilbijêrin. 2004, 2011, 2012, 2014. Na 2014 ez. 2004 ekîd. Ekîd ez bê çarde. Bawerî kê dibêjey? Erê çarde ez meqeba çarde û 15 de miheyerim ekîd çarde ye. Çarde ye ekîd. Merheba ji we re. Çawa ne? Baş im. Karê xwe bide naskirin. Evîn. Ji Qamişloyê. Tê? Rama. Ji Qamişlo me. Qamişloyê. Ser çava. Pirsek me ji we heye. Em ê pirsekê bikin. Hûn her du jî hûn ê bersivê bidin. Ser çava. Tamam. Rêveberiya Xweser, Îdara Zatî, di Rojava de kîjan salê hat ragihandin? Çar xeyarata me bidin we. 2004, 2011, 2012, 2014. Kîjan ji van se? 14. 14 ye. Tê de çi? Texmîn dikim 14 ye. Texmîn kî? Texmîn dikim bes. Tekîd bike bi kîjan sal? 14. Yani te ji hevala xwe neqilandiye? Nizanim bes yani. Yani te wek wê dibêje dilê me nehel yani te ji cih pê re. Merhaba ji te re. Çawa yî? Karê xwe bide naskirin. Ez ji Qamişlê me, ez kurmanc im ji Qamişlê. Kurmancî navê te bi xêr? Ednan. Ednan ser sera ser çav. Tu li ecele dikê tê herê malê tê çi Herê were zer mistecil im. Wa karê te heye. Ey tamam em pirsek me heye em ê ji te bikin. Erê tu hazir î jê re? Wallah inşallah. Ey tamam. Rêveberiya Xweser, Îdara Zatiyê di Rojava de kîjan salê hat ragihandin? Dê min çar xeyara bidin te. Erê û yekê ji wan hilbijêre. Tamam. Sala 2004, 2011, 2012 û 2014. 2014. 2014 tu jê ekî dî? Ya dawî? Ez qaim mî. Ekî. Tu wê çaxê tu li vir bûyî heta tu dibêje yan? Ya bes yanî mutabaand yanî. Yanî tu te rewş dişopand û tu ji ber wê. Ê tamam. Pîroz bê bersiva te ya rast e. Sax be. Erê, em ji te dibêjin gelek spas em ê xelatekê jî bidin te ji bo wê. Sax be. Tamam. Sax Beriya wê, beriya wê tiştekî dibêje ji bo vê rêveberiyê. Tu wê çaxê ji ber ku tu hazir bûyî. Tiştekî dibêje çawa bû rewş li wê çaxê? Walla yanî heseb zakira me bêhn tişkî baş bû. Yani tişkî baş kir ji welatê me re. Û yanî ev welat benda rokulo bû. Benda rokulo bû heya gibişkekî şab yanî kurmancî me rêya xwe nas bikin, xwe nas bikin. Yani berê em mudakirî bûn li vê dekê. Yani bi xêra yani çika wan em bûn em rabûn yani em çikê xwe. Yani em bûn xwedî pişt xwe quwet. Em bûn quwet û bûn çîk û inşallah em hîna bi ser kevin. Em jî vê hêviyê dikin. Tamam destê te sax be saet xweş. Merhaba ji te re. Çawa û sehla. Çawa yî? Gelekî spas. Ya kerem bike. Çawa yî tu baş î? Çavê min spas ser çavan. Spas xweş. Karê xwe bidê naskirin. Navê min Ristem e. Ser çava ji Qamişlo ye. Qamişlo me. Ser sera û ser çava rewş çilo ye te re? Xwedê rewş baş e. Ji xwe ana tedî payîz e. Ser dibistanê dir ser çile dir yanî. Fe بشكل عام yanî bi gelemperî baş derbas dibin. Gorî wilo te behsa dibistana kir demekî têkiliya te dibistana re heye tu çi karî dikî? He min qala zivistanê kir. Dibistan ji xwe tedî niha dibistan jî dest pê kirin. Ez ana endamê Desteya Çandê min yê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ser sere û ser çava. Ê tamam pirsek me heye. Em ê pirsekê ji te bikin û li gorî vê tê bersiva xwe bidê me. Kerem bike. Rêveberiya Xweser li Rojava di kîjan salê de hat ragihandin? 2014. 2014 tu ji bersiva xwe ekî diyan? Erê a Cezîrê 2014 bû yanî. Û wekî dî? Darazatî ez bawerim 20 û 20 21 meha yani ez ez bêqey 21 meha çenda bû nema tê bîra min lê ema 2014 bû yani. Yanî sat dibê 2014 bû. A Cezîrê bû. Nizam heger te dî li Kobanê jî hat îlan elankirin û li Cezîrê jî û ji xwe a Bakur û Rojhilatê Sûrî tevayî 2019 bû yani. 2018 bû, 19 bû, meha niha bû, meha deha bû. Em dibêjin li Rojava, Rojava di kîjan salê de hat ragihandin? Rojava 2014. Ê baş e, bersiva te ya rast e. Yani tu jê bawerî jî helbet ew e 2014 ye. Erê 2014 bû. Ê tu dikarî ji bo vê tecrûbeyê mesela wextê ku çî bê helbet hûn di nav de bûn. Dikarî ji bo tecrûbeyê tişkî bêjî? Wallahî yanî ji xwe yanî ji xwe piştî ev mesela krîza Sûrî rewşa Sûrî tevayî hat xera bû yanî. Fe pêwîstî hebû nû rêveberîk bê damezrandin taybet li cihên ku ji bin kontrola rejîmê derket yanî tu dî mesela ev em bêjin ew kawis çêbû fewda çêbû pirsgirêk derketin çî derketin fetişkî nû muhim bû ku yanî îdarak em bêjin ya rêveberîk bê îlankirin ku ji bo mesela sîstema herêmê organîz bike ya em bêjin tenzîm bike binezimîn yanî fe helbet yanî gavek pîroz bû gavek gelekî muhim bû ji bo ne tenê ji bo Cezîrê em bêjin ji bo tevayî em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ê baş e. A wê çaxê yanî helbet rêveberîk nû hatibû ragihandin. Hest çawa bûn? Hestê we hemberî bi çilo bû? Me got yanî ji yanî ez bawer im yanî yanî bi şekil am gelekî baş bû yanî yanî çima me got fewda hebû kawis kulok derbas bû pirsgirêk derketin meşakil hebûn yanî yanî fe bi şekil am yanî yanî wek şexs jî û ez bawer im ê derdora me jî yanî gavek gelekî muhim gelekî pîroz dîtin yanî ev damezrandina rêveberiya xweser li Bakur û Rojhilatê Sûrî li Rojava. Belê em spasiya te dikin û ji ber ku bersiva rast jî da me em ê jî xelatekê diyarî we bikin. Spas spas. Tiştekî dibêjê berî. Niha wala saxiya we silav û rêz. Gelek spas. Temaşevanên hêja, li vir em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Beriya ku em xeleka xwe bi dawî bikin, em ê bersiva rast ya pirsa xwe pêşkêşî we bikin. Pirsa me, Rêveberiya Xweser di Rojavayê Kurdistanê de di kîjan salê de hatiye ragihandin? Me ev pirs bi niştecihên bajarê Qamişlo re parve kir. Ji ber ku Qamişlo wekî paytexta Rojavayê Kurdistanê tê naskirin û miletê wê hemî di damezrandina Rêveberiya Xweser de amade bû, Piraniya wan bersiva rast nas dikirin. Rêveberiya Xweser di sala 2014 de hatiye ragihandin. Rêveberiya Xweser hemî pêkhateyên herêmê ji hemî pêkhateyan Ereb, Kurd, Siryan, Asûr, Çerkes û Çeçen hemî tê de beşdar in. Di vê rêveberiyê de ya herî balkêş ew e ku ne sîstema serokatî û desthilatdariyê ye, sîstemek hevserokatî tê de heye. Ji bo wê jî ji ber ku sîstemek gelêrî û civakî ye, piraniya beşdarên me û mêvanên me bersiva rast nas dikirin. Temaşevanên hêja li vê derê em digihin dawiya xeleka xwe. Ji vir heya xelekek din di heftiya bê de hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Li bendî me bin, em ê careke din mêvanê mala we bin.